رواندنا زاروکا لسرانسر کردستان اف 42 سال بردوامه. اف 42 سال زاروکن ما تی رواندن وان زاروکان به عمرکی بچوچک دبن، عمرکی 12 سالی، 13 سالی، 14 سالی و وایج آنکا جی بویه حتی زاروکن 10 سالی جی دبن او به هزاران زاروک برنه جروجا گوگه چه بونه حتی آنکا به هزاران زاروک کرد رواندنه و تبلی خود کرنه. وان زاروکان با آوای کینو وان فێری ژیانێت کن مەژیکی نوت خن سەرێوان مەژیکی تەنێ دبینن تشێ گۆگە ئەو ددنوان لەوان چیان و لەوان شکەفتان تەنێ ئەو زارۆک دەبێ وەک بمباکێ پشتی 4-5 ساڵان گۆگە تێڕەواندن دەبێ بمبە و دکەوێ ناو گەلێ کوردی و ملەتێ کورد نە ڕەحم و نە شەفەقە نە دێ نە باو نە برا نە خوێ نە جیران تکەسی نەما ناز دکێ تەنێ ئەو ئەوامرێ گۆگژێرتێن بکارتینێ بێ ڕەحم و بێ شەفەقە. براستی ئەو کەسێک گۆگە ئیرۆ زارۆکێ مەدرەڤینن بناوێ کادرۆ بناوێ وان کەسان ئەو کەسانە بخوا بەری ئانا زارۆک بوون و هاتبوون ڕەواندن لەسەر دەستێ کادرۆیان و ئەو ژی ئیرۆ vê ڕیاهانێ شۆپینن ji ber wilo perwerde bûne belkî gunehê wan tune bê ew zarok bûn tevlî xwekirinê û van zarokan li gor ew dixwazin wan perwerde dikin. Gerek milletê Kurd bi tevahî xwe bide hev û dengê xwe bilinkê li hemberî vê hereketa hanê van kesê hanê gogê zarokê me direvînin. Di destpêkê de dema em bixwazin vê meselê fêm bikin yan jî nas bikin di hemî welatên dunyayê de tim û tim ew îsabatê di mafyayan jîkê weke bi erebî divê îsabat cerîme munezzema tim û tim vî şêweyî dikin zarokê biçûk ji mala wa didizin ji ber zaroka biçûk hê mêjiyê wêna em bêjin kamil nebûye karin bi sehnayî mêjiyê wî bişon biguherin li gor ew tiştê ku ew dixwazin di bûyîrengî mezin bikin û ji nav wana jîkê di meyzênê îro PKKê yan jîkê Qendîl ji destpêka avakirina xwe weke rêxistinekê ew navil xwedkê rêxistinek siyasî lêdbîr û baweriyê min de hemû kiryarê wê hemû karê wê didête xuyakirin weke îsabek mafyaya grûpek mafyaya ji ber wê jîkê şêweyê revandina zaroka şêweyê kuştinê şêweyê terorê şêweyê tursê eva karana hemû li dijî gelê Kurd pêk anîne û diziya zaroka ji salê heşteyê heta weke îro berdewam dike û ev kiryarekî pir çewt û xirab e di heqê civata de ji ber zarok cihê wê ê normal gereka dibistana de bê pêşverûyê welata zarokin ê got welata ava dikin çi bibête kesekî pizîşkî yan jîkê bibête ebûqat yan jîkê bibête yanî her karekî bibe dwarê xwendinê û zanebînê de biçûk ewin ê got dibine pêşvero ji welatê xwe re lê mixabin PKKê ev kiryarana ji destpêkê de pêk anîn û îro wextê em di meyzênin peyedê jîkê ji ber got parçek ji wan heye ew ê bi xwe jîkê li cema eynî biriya kar pêk aniye û nemûna wê jîkê îro tu dibînî dayîkê gelek zaroka kezebê wa dişewitin li ser zarokê wa û daw dikin lê kur û nakin bi şêweyekî ji şêwa nikarin ji destê va grûpê mafya zarokê xwe vegerîne malê. Ev kiryarê grûpê di mafyana rêxistinê siyasî eva şêweya qet nakin û vê neleta dîrokî li xwe nayênin kesê got tiştekî winda bikin tune ew va tişta dikin û PKK yek ji wan grûpa ye.